Ji bo raya giştî, ji sala çûyî ve û heya roja me ya îro dewleta Tirk dubare ava Firatê qut dike. Îsal jî ev serê çar meh in ava Firatê ya mîna damarê vê herêmê ye qut dike û asta herikîna wê kêm dike. Bi van kiryaran dewleta Tirk hemû peymanên navneteweyî binpê dike. Ev kiryar ne tenê ji bo herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ziyan û beletek be. Lê li ser hemû deverên ku ava Feratê tê re derbas dibe mîna Sûrî û Iraqê cihê metirsiyê ye. Bêguman doza qutkirina ava çemê Firatê ne ji îro ve ne ji îro ve ye û ne cara yekemîn e ku ji aliyê dewleta Tirk ve tê kirin. Lê belê gelek çemên din ku li ser xaka Sûriyê diherikîn qut kiriye mîna çemê Xabûr, Sacûr, Dicle û çemê Reş û her wiha. Piraniya wan mirov êdî nikare nav li wan bike çem ji ber bi temamî hatine qutkirin û hema mîna rûbarekê jî nemane. Kiryarên dewleta Tirk yên bi zanabûn dike û planên dimeşîna bandora xwe yên neyînî yekser li ser jîngeha li derdora Firatê dike. Her wiha ji berê ji berê vê ev herêm li ber metirsiya çolboyîn û kêmbûna rûpîvana av û jîngehê ji aliyekî ve û ji aliyê din ve jî dewleta Tirk gefê li ewlekariya jiyanî ya niştecihên herêmê dixwe. Lewma metirsiya qutkirina ava çemê Firatê bandora xwe ne tenê li ser mirovan dike, lê belê bi awayekî giştî li ser jîngeh, hevsengiya jîngehî, guhertina hewayê û bandora wê ya neyînî li ser xwezaya herêmê dike. Her wiha yekser bandorê li ser samana giyanwer, masî, rewşa çandinî û paşveçûyîna berhemên çandiniyê jî dike. Pir zerarên mezin ji kêmbûna avê wê rû bidin, weke tengbûna kembera li derdora stûya karên ku pir avê dixwazin bike, weke çandinî, berhemên navxweyî, ango ji aliyekî ve ax wê ji sûdmendiya xwe dûr kefe û nemana wê ji heyberên şînkahiyê re rû bi rû bimîne û ji aliyê din ve Qirêjbûna biyolojîk bibe sedema windabûna hin cûreyên şînkahî û lawirî. Ev yek tê wateya ku bêavî wê rê li ber xwezêdekirinê bigire bigire. Ya girîngtir jî ew e ku qutbûna avê dibe sedema nexweşî û belavbûna pandemiyan. Weke tê zanîn li gorî zagonên navdewletî yên ku çavdêriyê li dabeşkirina avê dike divê Sûrî 500 metre sêgûşe ji avê bi dest bixe da ku li ser hevsengiya piştî avabûna bendava Firatê bike. Lewma qutbûna avê bandora xwe yekser li ser jîngehê û tenduristiya mirovan dike bi taybetî piştî belavbûna veyrusa Covid 19. Ku ji mirov tê xwestin ava paqij bi kar bîne, ev tişt jî hemû ji bilî qutbûna kehrebê û avdana çandiniyên sereke ye. Ji ber wê jî em weke Însiyatîfa Keziyên Kesk bi navê damezrîner û xwebexşên wê em van kiryaran şermezar dikin û bangewaziya sazî, rêxistin, çalakvan û partiyên jîngehî û dewletên ku li ser Peymana Parîsê ya hewayê mohr kirine dikin ku fişarê li ser dewleta Tirk bike da ku avê ji nû ve berde çemê Firatê û em xwe ji bo belatên nediyar yên ji ber van kiryaran biparêzin. Însiyatîfa Keziyên Kesk a Jîngehî di duyê Gulanê 2021. Navê min Gulistan Sîdo ye. Ez jî yek ji endamên damezrîner a destpêşxeriya an jî Însiyatîfa Ekolojîk ya bi navê Keziyên Kesk. Wek hûn dizanin ev bû demeke yê dewleta Tirk Ava Feratê bi temamî li ser herêma Sûriyê, li ser Sûriye qut kiriye. Ne tenê li ser Sûriye jî li ser herêma herêmên ku ev av tê re derbas dibe wek çi Sûriye çi Iraqê. Bi rastî gihîştî astekê ku êdî metirsiyên bi rastî pir mezin hene li ser Jîngehê li ser jiyana niştecihên van herêman. Wek hûn dizanin ev av jî wek damarê jiyanê ye ji bo herêmê. Ji bo jiyana herêmê, ji bo niştecihên herêmê, ji bo ava vexwarinê, ji bo xwarin û vexwarinê, ji bo hem aliyên peydakirina elektrîkê jî. Bi giştî ev av Weke sembola jiyanê ya herêmê ev bû çar meh in bêtirî çar meh e dewleta Tirk ev çemê Feratê. Ku tê zanîn wek çemeke pir fireh e, pir mezin e. Lê aniha giştî radeya herî kêm ji avê. Ev jî na cara yekemîn e. Wek me gotî sala par jî ev kiryar hatin kirin. Bi rastî ev kiryar tên jî ev kiryarên ku li dijî ev peymanên navnetewî, peymanên navdewletî ku ji bo para Sûriyê jî, para her dewletekê jî heye ku mafê xwe heye ku ji avê ku di nav erdê wê re derbas dibe jê sûd werbigire. Lê Tirkiye, dewleta Tirk vê zagonina bin pê kirine. Û bêdengiyekî navdewletî jî heye. Ji bo vê jî em wek Siyatîfa Keziyên Kesk me xwest ku em helwestê xwe nîşan bidin, em helwestê xwe dijberî vê kiryarên ne exlaqî û ne mirovî diyar bikin. Di vir de em bang li hemû van aliyan dikin ku zextê bikin li ser Tirkiyê êdî vê kiryarên xwe yên ne exlaqî rawestîne.